çeker beyferqe pişt û ber, demeverên her serdemên kem an zû bi xêr. Bi hezaran salên bi germe hewlên bi keder, çi çînin bi hev li ser bi elemên serdemên her derbasûker. Ava kirin bi armancên aşitî di her kêle keştiyên însanîzm helger, bêferqe bi baweriyên ewlekarî sazker û perwerder. Xwe avadan bi serkeftinên ser dil û kezeb her gul û derd meger, eger nebû diriya her daxwazker, ger rê rêya bigiştî aşitî pêger. Di nazkeran hebin jî bi nêzîkî mîna dager, darbe li avanê ker. Her nişejînî bûn derbarê nêrên bi aşe pêteger. Hîn demên hebin jî reş û keştî bi zextê marûzê hêla jê qulûber. Pir an hîn caran hebin jî bi seredûmanê şaşitî ferzker. Hele tenge beynên li ketkarên avan û avadanê kemender, her raye û payenizm an bilind tevî navber bi çînan bûn bawerker. Bawerî ger aşitiya her çand û reng û welatên pê dilê hilger an daner, mizgîniya kedin her alî bû cûreyên çeker. Wê bîne ronahî her ji were jî majesteya şadiya aşitî pê bawer, an li cîhana me ya bihûşt, an li cîhana we ya behişt û dil hilger. Rehê we bi rehmanê dest bi dest bibe aşitî û hêvî hilger, ger jiyan hîn temên ber bi ronahiyê, hîn deman bi jiyan û cîhanê dibe şader. Şad bin ji dilê bi hêsên aşitiya cîhana me û we ku wan dilxwazên çêkgerî bi wê jî hilger, cîhan û cennet li we bibe ciyê bihûştê pê jîn û huzûrê ramûser.